Peremego memur sene civina çapemeniye ile darxist u jweder axfi li ser xebatên xwe yên ku memur sene niha didomîne li ser vêyekê mego civina çapemeniya te li darxistin wan tîmenaşî me anî ser ekranê mego te temaşama inşa îro mêvanê me alîkarê serokê memur sene Brez Mehmet Emin Esen li vê derê li stûdyoyê me ye em ê li ser gelek mişarên girîng yên ku herîzê de jî niha namzedên mamosteyên Kurdî ku li benda kadroyê ne li ser vê mijarê û li ser penaberên ku li Tirkiyeyê dijîn li ser rewşewaniya dawî û li ser xebatên memur sene yên ji bo penaberên ku li Tirkiyeyê dijîn. Berê temaşavan ja niha mêvanê me li stûdyoyê me ye Brez Esen xêr hatin di serî de bernameya me. Sağ be xudeş te nasip. Berê em gelek kêf xweş bûm me got em ê li ser gelek mijarên girîng baxivin vêga birastî xwendekarên me yên ku vê dibistanê bi hêviyek mezin xwendin ez wisa zanim ku vêga bi meraq li bendê negelo ji bo vêkê wî nebêjin çê vêga niha kîjan xebatên meşandin li ser vêkê di pêşwareşê de hûn çi difikirin bi rastî me destpêkê de got Wezîrê Perwerdehiyê Navê Avcı jê bakşand li ser vê yekê hem xwendekarên me yên ku mixabin ketine gereva birçîbûnê hem li ser vê yekê rewşewaniya dawî û li ser kadroya nû ku gote yên ku bi zimanê Kurdî zanin û yên ku mamosteyên Kurdî ne ji bo wan em ê kadroya nû vekin. Em ê li ser van yekan bi rastî baxivin di serî de em dixwazin pêşî we naz bikin vêga me de civînê de jî anî ser ekranê hûn jî li wê derê bûn serokê memur senê Brez Ahmet Gündoğdu me daxuyanî vê piranî anî ser ekranê pêş em dixwazin we naz bikin di serî de. Mehmet Emin Esen alîkarê serokê memur senê me alîkarê Ahmet Gündoğdu herhalde bes ez mêrdînê me ez vêjî bêjim. Belê Brez Esen bi rastî vêga me gote bi meraq xwendekarê me li bendê ne mamosteyê me yên Kurdên ku li benda tayînê ne li bendê ne dixwazim pêşî bi vê yekê dest pê bikim ev mijar girîng e ji bo vê yekê niha memur sen vê yekê çawa dinirxîne vê rewşa dawî. Vê rewşa dawî ana spas dikin we ban me kiriye ana tiştî girîng gelkî li vê memleketê me Tirkî çê dibin. Mesela ji bana hinek mamosteyê ku zimanê Kurdî ku xelaskirine hene ev çend sal di sê sal dixwazin ku dest wezîfa xwe bikin dixwazin em ji wir dest pê bikin wekî dest wezîfeyê bikin wekî bistînin ji bo van wezîfa bo ku bibin mamoste çi lazim e müsaade wa hebe ji vêna dest pê bikin. Belê. Wê perwerde wezareta perwerdiyê wê mamosteyê zimanê Kurdî bistînin. Ego zanengah xelas kiribe, zanengaha çasar xelas kiribe ji wana wê bêstendin. Yalnız herkes ego zanengah xelas kiribe nikare bibe mamosteyê zimanê Kurdî. Ji bo merov mamosteyê zimanê Kurdî lazim e fakülte sosyal bilgiler verin ya Türkçe öğretmeni ya Türk dili ve edebiyatı xelas kiribe. Yani jihin fakülteya pêwîst e ku pêşî mezûn bibe. Lazım pêşî vana xelas bibe. Piştî vana jî lazım mastera xwe ser zimanê Kurdî bike. Niha piştî vêna jî hûn jî zanin KPSS çê dibe di vir de kî derecak bilind bistînî û ew bibin mamoste. Niha ego ser zimanê Kurdî mesela zanengaha Artuklu, zanengaha Dicle, zanengaha Bingöl'e masterê didin. û piştî vana jî di Artuklu zanengaha Artuklu'da de edebiyat fakültesî didin. Ego bixwazin karin 4 sala lisans zimanê Kurdî karin bixwînin. Piştî got ev giş ego xwendin û xelas kirin karin bibin mamosteyê zimanên Kurdî. Heya niha ego bendî vî îşînî jî bendî vê wezîfeyê jî hene gellikin em jî zanin bêkînin çitkin İnşallah ve ew jî dest wezîfa xwe bikin. Berê bi rastî di çarçoveya pêvajoya çareseriyê te ku ev biryara hatibû dayîn ku li polên 5, 6, 7 û 8 de wê di dersa Kurdî wek dersa bijarte de were dayîn vê yekê xwendekaran wek em bêjin xwendekarên zanîngehan dema ku pêş mezûn bûn bi kedek mezin bi hêviyek mezin li bendê bûn ji ber vê yekê xemgînin bi rastî vêga mexdûrin ji ber vê yekê me parvekiribin çêyan. Ez vêna jî bêjim ana hewcedariya bi van mamosta gellikim. Hewcedariya mamosteya zimanê Kurdî li her derê heye. Çünkü zarokê me ego li mekteba dixwînin dixwazin ku zimanê xwe bielime. Heya niha nikarîbûn
زمانی خال مکتبا بخوینن کسی پشتی گو سربست بو به انسانی مزارو که ما اف زمان نه خو نه درزک مجبوری اگو خوازه کاری و درزه بخوین اگو نه خوازه نه به درزه ناستینه işte go ezanım ez bir perverdeye vezaret iştagılim ve pazda kesa pazda mamusta bistinin isal. Beli isal pazda mamusta ve pazda mamusta bistinin ve mamusta hani li Carbekir, li Merdini, li Bingöl'e, li İstanbul'e ve despozifa xo bikin. Yani ve atamayan li gor hevcedari yani bu hecmarek ede. İşte hevcedar bi van mamusta zamanı kurdi geldik. Ve pazda kesabistine de verde tişte go mühim tişte go gelki mühim ne hasil pazda hebben. Hayanha yek teneji nikari bu bamba mostay zamanı kurdi. Hayan hav qadaxa bu. Naha ev tişt serbest bu. Pişti go serbest bu bev yek tene biji ev tişki başı tişki mühim. Le pazda kes ve benstendin besimeyi ne besimeyi le bogo despekirin bi tişki başı li hindikin inşallah ne pe pişti go isale pazda kes hasisten pe ne pe ve hazara bistinin u çıkas hevcedari bivan ma mustahibe ul qasa bistini ve tamamı wana inşallah tıxazın dest wazifa xo bikin. بله براستی وکی وجه کوته گماسی زده یه ترناک بازه هب لبره جبو دست بیکی امکان بجن اف هجمار باشه برز اسم براستی وان پازده کسین که ونه بستین بقاترو یانجی به پیمان دی بشخولن ev pazda kese go vezarete perverde go bistini ve vam kadro bistini zaten go ne kadro biji tfedavetneyi a baş o arazi go kadro bin yani ne kadro bin ti menfaat davet tfedavenan kesin abi Bolo ve kadro van bistinin ve vak tamamı karmende devleti vak memura tava çabın ve evci vuro vazifa xabık. وها وظیفه هم بکن و باکشان سر که برزسن براستی بکا مگو ماموسه میان کردی مقاله یک کرد نها اف یک شی کام بهش مسکین یک کو پاس ده ده وظیفه بسینیم بقدرو ده دست به وظیفه بکن ام بروح بدن جاد سا بله اصلا پروردهیه ده گلو دوه داره وگانها کی و یک و درس ده ترا پروردهیه ام بهش بتاریال تریوز درس دکن آنها جغینی و یکی امبیشن پروردهیا کوته دایم پیوستیان دینه جی آنها ev یک جگرکته merak کردن جام برای خوب بدن زانیگه ها دبستانان جا روشا خونده کاری مجبوان و یکی باقف. ev der zahane hayanha gor insafa mamusta gor insafa müdür mekteba mai. O mamusta mektebe der zavi hindik u be ez zanım zamanı kurdi dike hinik jwan dike van derza hinik mamusteb taybeti şunu kursa xualimandın zamanı kurdi hinik ev dike van derza hinik je sertifika van hani ev dike van derza yani hayanha insani mamustey farklı dike van derza lejn ha pe piştigo ev mamustey zamanı kurdi bi qadra xo des vazife bikin ve tişki hin çetir be ve baştır be materyal Vezaret-i Perverdiye hayanha tiştin hazır kırını kitabın jiş bu derza hazır kırını beyin hacime go ev kitap ev materyal hindikin kemasyavan hene le bu despekri neji başı ev kemasya hane jinha pe hedi ve xalas bu tamam be yani kemasya hene le pişti ev tişki xeyr baş despekri pe ve ev kemasya hedi ve xalas ve tamam be بله اف که ماسی نه حالا ولی که هدیه دیوند بیشتر بوان خباتن ان شاء الله اف که ماسی شد بتابیم. براستی وکا خبات ممور سنی وش خنی وکی سازین جواکیین سیویل جبو وکی چوات خبتن براستی اف خبات بپرانیشین سازین جواکیین سیویل ترتکه yanına جبو وکی وندوینچ. Şimdi rehastinin civakiyin sivil Türkiye geldi kendim. Lezi بحثا ve mücadele taybeti bahsa memur seneye bikim go müsaade edimi. Memur sen hayanha şu bu pevaja çareseriye, şu bu demokrasiye, şu bu azadiye tiştin geldik başkanı. Şimdi ha pevji ve vantışta devam bikin. Mesela de birava nhat ezanım go de birava jigava TRT 6 ve bu megaftiş gibi başı hayan hacı em denegmanı. Gerek beyin ha eftiş şey bu ba
me beyne hem memursen hem eğitim bir sen sendika eğitim bir seni me bela her insan zamanı ve hoş serbest bil her dere biştagade bela li mekteba li zanengaha ego bu gazi vi zamanı ho ba'leme me li İstanbul li Kayseri li Edirne li tamamı li Edirne li tamamı Türkiye medgo TRT şeji lazım ve lazım herkes zamanı ho ba'leme kes ego bu gazi her derece lazım ve zamanı ho لزاننگاه هاجی لمکتبا جبالمه قام افتش دقوتن هنك مخالفه ما هي زنابي وانا بيجم لقارشي ما دردكت هن قاش مرد قوت هون خاينن لدفرد ما قو حسل اب اف مخالفه مجمر بيتش ما ده مهمش ما تشتي قو مهم اف ملتي ما اف قال ما تشل خوازج بو وانا تش باشي تشتي باش وحق تشبه مخالفه ما قارشي ما يقدر كان قارشي ما يقدر نكمل أمي بيجن أما الحرتم آلي كاريه بحقيقة بكن وحرتم ما جو أف زمان كس نقار الزمان إنسانه بتنقار بيشتغل أف ظلم أم حرتم قارشي في ظلم دركتن إجبولو مأمور سن دفي وان تشتاد حرتم بوي آلي كاري بجلمل آلي كاري بحكومات يجيكريه بري نها بلكي تين بيراوات دايكه من نقاري مبزارة كخوار بيشتغل يعني بزمان يخوار Yani zulm zordarı bir sağlar. Zulm zordarı hep salih hayat yine hayat zamanı ki nihaj devam dikirin. Daike meyaji bavke men nikari bu navl zarok ya xabikarna. Navi gündeme neviye per guhertin u gündiyan zari bu navi gündevan çi. Navi yani ego düşün velat navi gund kirbun ki evji gündevan zari gündevan ya ne gündevan. Yani pişti eftiş giş naha serbest bunu. Naha مثلا التلفزيون هذا تقاري راحت بزمانه خو بزمانه دايكا خو بيشتغل المكتبه كارف بالي بتشكي قلقي باش دفرد يا تهوالي قدها قريبه ياجي تهوالي ازاديه واشتيه امديه اما مرسن حيانا هوازل ازادي واشتي وامدينه ان شاء الله وحركه جم تخوازن دفرد بمرب امبر Bangevazya memur sani her tim jaliye aşti ve azadiye ve onj bu ve ki undivation kesin ko yen muhalif brasteji her timlen ber her tiştan derdi kevin ve kenavi ve muhalifin şuhe lebele undivation ve memur san jbome ya giring eve ko geldi ve şey gelişme çi dixwaze xalqime çi dixwaze ji bo me ev giringe belê brez esen belê derheqê pêvajoya çareseriyê dem axivîn ev giringe birastî derheqê rojevê de jê urgiliyên zavî ji xwe dîvînin sernavên zavî û dîvînin di civîna çapemeniyê de ji we bakişan til serveyekê dibin serokatiya Serokwesîr Ehmed Davutoğlu de wekî min jî dizanim civîna pêvajoya çareseriyê hate li darxistin û ji îro şûn de gelo gavên çawa dê werin avêtin modelan nû çi ye birastî di rojevê de ji gelek cih girti bu ji bo ku kesin dîsa tevlî jiyana civakî bibin û ji xeynî vêyekê dîsa li ser ku tevlî siyasetê bibin kesên ku niha ku li ciyê werin ji bo vêyekê hin guherînên nû hene li ser vêyekê niha dixebitin dîsa berdevkê AK Partiye Beşir Atalay jî vê daxuyanê da ku heta yekê cotmehê dê pêvajoya çareseriyê tê keve êdî şeklekê bi rastî mişarek gelek giring e û merak dê gelo ev çawa de encamê de çawa bive pêvajoya çareseriyê dê keve şekleka çawa wekî ku Beşir Atalay gote ji bo vêyekê memur senê çi difikire Serokwesîrê me Ehmed Davutoğlu ji bo vêyekê xebatên û li ser vêyekê guherînên nû wek memur sen win çi difikirin hûn jî zanin ji bo pêvajoya çareseriyê bêyniha salek sal û nîvkê de mirovê aqilmend hükümeti milli ve akılmend görev vazife davana û tamamı Türkiye bajara geriyan. Dina van milli ve akılmend serokeme Ahmet Gündoğdu jî hebû. Pêşî li Herêma Marmara wazifa xwe kir. Piştî got li wir wazife kir pê ve niha memûr sen di Tirkiyeyê sendîkayê en mezini û endamê gellikin ji bo wilo hükümetê got em dixwazin nel Marmara tenê bir serokeme Ahmet Gündoğdu em dixwazin her هرما بحر راشد الورجي بإنسانlar بيشتغلت بحثا بيواجهوا çareseriye bek pişti Marmara'yı şu بحر raş serok Yemeni geçti dur بحثا çareseriye aşitiye biratiye kir o emeji alikare serok alikare memur seni tamamı meje eml tamamı Türkiye bajara tamamı garya
tiştê ku me goçî me digo ev memleket ev devleta Kurda û Ereba û Türka temamayî ya me ya hemû yani ev 30 sal hezar insan hatin kuştin ev 30 sal dayikê me bavê me gezeba wan şewitî me got bela divê welatê me de Türk û Kurd û Ereb heya niha em çawa bi hev re jiyên muj niha pêv jî bela kesî nekujin û ev tiştê ku me kir jî milletê me jî Kurd jî û Ereb jî kêfa gişar van tişt hat û ji niha pêv jî em nema dixwazin kesî bikuje û memûr sen heya niha çawa alîkarî bi aşitiyê kiribe alîkarî bi biratiyê kiribe ji niha pêv jî dîst em li Edirne jî li Hakkari jî li Kayseri jî em her derê hene em her derê jî em dixwazin înşallah ve ev aramî ev aşitî ve devam bibe û înşallah nemal vî memleketê me kesî dikuje em biro temenni dikin. Rastî bi pêvajoya çareseriyê bi dest pêkirina pêvajoya çareseriyê hêvî gelek zêde bû wekî jî dibêjin welatek çawa dixwaze welatek bi ewlet dixwaze rastî înşallah ji îro şûn te ku em dibêjin derhqevê mişareteşîn haqebat dewam dikin li ser vê yekêşî wek Memûr Senê hûn jî wiha dibêjin bi rastî piştgiriyên ku rêxistinên civakiyên sivîl dikin vê yekê hûn çawa dinirxînin ev têrtike an nan ji bo pêvajoya çareseriyê pêvajoya çareseriyê an hinek rêxistinên civakê sivîl hene gava me ji bo çareseriya pêvajoya çareseriyê gava em diçûn bajara digeriyan hinek ji wan derket ji me gotin hûn xayînin hûn memleket dikin di perçe ême jî em ji wanar viro dibêjin ew rêxistinên civakên sivîl ê Tirkiye hin dikin gerek gelê melwana binere û zêde xwe nexeyîdin yani ev tiştê wilo normal jî yani tiştê baş her tim hinek li qarşî we derdikevin tiştê ku muhîm ji me re tiştê baş em ê her tim bikin piştî ku ev tiştê baş me kir û me alîkarî bi vî îşî kir ve milletê me yî Kurd jî û Türk jî ve Ereb jî vê îşî ve kêfxweş bibin em meselê wilo ner mesela ev mamosteyê zimanê Kurdî ê ku bêstendin jî ji bo pêvajoya çareseriyê tişkî muhîm e çünkü insan di heyata insana de tiştin jî hene gelek kıymetlî gelek muhîm e yani wek zimanê insan wek dînê insan wek onura insan gava yekî re bêje tivî zimanî nikare biştexile tehqîq mezin vî insanî dike ziman ji bo insan tişkî kıymetlî ye Xwedê Teala her insan her millet zimanik dayîwan tiştê Xwedê helal kiriye kî kar heram bike îja gava yek bê bi ev zimanê hanez naxwazin tivî zimanê biştexil tivî zimanê biştexil ez ê niza çi bikim ji te gava dibêje wê çaxê insan dibi dijimlê hev insan ji hevdû dûr dikeve insan nîqaş dikeve nabêna wan lê gava serbestî hebe her cihê de wek niha mesela mektebat zanengaha tivî zimanî beelime wê çaxê milletê me Türk û Kurd û Ereb herkes bêtir nêzîkî hev dibê bêtir ji hevdû hez dike bêtir ji dewleta xwe hez dike heya niha digotin çi însanê menî Kurd digo ême ya em zarokê hewiyê ne ya ev dewlet ne dewleta me ye lê piştî govan tiştê azadî û demokrasî li Tirkiye çêbûn û xweş bûn ja însanê me hêdî dibe wey demek ki ger em xwediyê vî memleketê evin ev welatê me ye demek ki ev devlet heya niha devlet digo gerek hûn xizmeta me din demek devlet xizmeta me de ye îja çirot bi însan bêtir nêzîkî hevdû dibin Edirne bêtir ji ê Hakkari hez dike ê Diyarbekirê bêtir ji ê Kayserî hez dike însan bêtir ji dewleta xwe hez dike dewlet bêtir qîmet dide însan ev tişt wanî gava tiştê ku însan qîmet dide wana kes nikare wîna ji însanan menin bike heya niha mesele ev bû lê ji niha pêvê ev tiştê ku heya niha qederexa bû ji niha pêv serbest bûye ji niha pêv înşallah wî xweştir bibe ez wilo
İnşallah hevya me ya hemiyan eve brasın ve ki vece bakşan serbe ki ve gama fensereke yen insan vederin vi velate da zahiri ko ya ko at bu kadar kirin ve kevi bu yani jali zmin ve jali her tişti ve kevi tne bu serbe yekin havan xebatan ve bakşan serbe xebate inşallah ev peş ve biçe jgeni ve yekej bu namzedin mamusteyin dersa kurdişi vedere banglwantkin inşallah hediye eti ve kadroşi jbowan eti ve pişti da yani وزير avcışı ku bakşand bu serve ki o disajgani ve ki got bu de hafte de 2 saat biteni ders heye 2 saatten ders edin şgani ve ki karın biçin dibistanın dinşi ve dere dersin dinşi bitin hedi re ve hedi re ve ab baş ev zaten pişti go re ve bu ev isal pazda hep sadıklı ve 1015 hababistin ve 2 saat 1015 hababistin hayana tiştik nigarı bu tekata veriye got gerek ne ke veriye tişki ne başı ne yapıyor devlet tecih fehmkir hükümet tecih fehmkir insani mecih fehmkir tişki baş bela herkes zamanı xo be'alemi zararı vena naye kesi herkes ki çut xwazı bela vena bike بله انشالله هدیه پرس کرک چاره سر و براستی مگوته مقدورن ابراهیم کدک مزن دیسا به یک مزن خوانتن انشالله داویته پیش و گوته ایرو وکی وجه گوته ایرو باز دکسن لبله سبه روش انشالله بکشه به صدان پاشیب هزاران بله برز اسن جام بره خودم دیسا مشارک گیرینگ پنابرین کن حال ترکیه دشین مخابن روشلاتان آوین دروشک خراب دیگه هر درن روشلاتان آوین ها شار پفچون دوام تکن هریزه دشیل Irak'ı böyle Daesh'e mukabın komen şektariyen Daesh'e erişen van devam tkinde daviyete seri de gelinme yenezeti İbrahim'e yenezeti ve ki de jber ve ki van erişan derevşeka xarab teman ve şidite de çayda aseman biti birçibunere rubru man paşa derbasi biciyen evlebun yek şuan deranşı Türkiye'ye نهاتن و دره ام دوینن خباتن جبو گرمه نزدی ام دوینن ام بنوچان جی پاروت کنه داوی م جزیره جدید خواندکارن جزیره بدرفتن خو گل آلیکاری جبو کو بشینن برای م نزدی به حولک مثلا دخبتن گرک هم سازین جبا کن سویل همشی جبا شارن در دور آلیکارین بشاسی و دیسا و هاکو م بنوچان سر اکرانی خواندکارن م بدرفتن خو آلیکاری دشنن وان لبله وک ممور سنه جبو هم گلن م نزدی هم جبو پنابرین سوریه مخابن پنابرین سوریه شدرا و شکا خراب تنه پشت شر نامخوی که هیچ 3 سال لسوریه دوام تگل گلک ولاتان نها هری زده لبنان و ترکیه بجیه بونه او شدرا و شکا خراب تبون ببینو چه جانی سر اکرانش به پروتستویان گلک پنابرین سوریه ش عاجز بونه کل ترکیه براستیش برکو ات نفوس زده بو و گنگشی جانا پر زده درد کفه دنابرا هم گلن ترکیه و دنابرا پنابرین سوریه هدیه ودگرن آخرین خواه ودگرن ولاتین خواه ین کل ودر مانن هادر و شکا چوادنه ممور سن جبو وان کجان آلی کاریانت که هم جبو پنابرین سوریه هم جبو برایمین ازده پنابری گل لترکی'nin tamamı van birayı meni و میوانی meni gerek embulol van binar اب zulmahani Suri dest pekir bedi berdam dikin ama Suri dest pekir ev diktatör Esed bi hezara insan kuştin و bi hezara insan mala xwe cê xwe terkir mecbur hinek hatin Türkiye'nin üçün ürdünü gava ew zulm Suri dest pekir pev hayana ego hatini Türkiye jil cemmeni mevane meniji em memur sen sendika me konfederasyona me hem bir pera hem bu xwarnê hem bir çadıra me çi destê me hat me alîkarî bû wan nakir wan hîn jî dewam dikin piştî got li Iraqê li Sincanê ev tiştê got hat serê Ezidiya tiştê got hat serê Kurda Türkmena Ereba em ferqê naxin nav kes yani insan got mazlûm û mağdur bi dînê wî zimanê wî inanca wî ne lazım ki be insanı mero alikari bam bike em memur senji bulanların zbanevi arabi türkü kurdu dinevi hristiyanı müslümanı ezidi çibe farknak mazlum ga mazlum bu eml bavinane em alikariye perdikin jbo Irak'ı gava ev işit tırsa işit derket ve insan jmala mecbur ravyan çun serecaya de Türkiye bu Kızılay'dı ego nuh
alikari dest pê kir dîs emin. Me dîsa pere û dîsa çadir û dîsa xwarin û ji bo îlaç ji bo nixweşa me top kir û me ji wanar jîşan niha jî em dişînin. Lê tişkî dijî heye ku em gelkî pê hüzündar dibin. Mesela anha li Filistînê, li Gazze'ye jî zulmük mezin heye. Devleta katil, devleta Siyonist İsrail nêzîka sê meha birayê menî Gazze jî temamê wan mala wan xera kir, camiyê wan xera kir, qesanê wan xera kir, mektebê wan xera kir, hezara însan û zarok kuştin. Ji bo heya niha çawa me ji bo birayê menî Sûrî, ji bo birayê menî Iraqê, ji birayê menî Kurd û Ereb me çi kiriye? Niha memûsen em dibên ji bo birayê menî Gazze'yê jî em dixwazin alîkarîkê bikin. Ji bo wê najî me kampanyak dest pê kiriye. Bi müsaada wa hebe dixwazim ji temaşevarê menî hêjan jî bêjin ji bo ku alîkariya me bike. Gava telefona xwe 2406 mesajê dişînin 2406 em dîsa li vê derê bîbir bixin ji temaşevanên xwe re temaşevan şan ji bo gelên me yên xazeyî ku alîkariyê bişînin belê Birêz Esen wiha bank li we dike ku 2406 bi vê nimrekê hûn dikarin bigêşin Memûr Senî û alîkariyê bişînin ji bo gelên me yên xazekî wekî we jî gote belê mixabin li wê derê belê 2000 kes jiyana xwe ji desta milyonan kes birîndar û dîsa jiyan tev serobûn û li wê derê mal kargê tev xirabûn li wê derê hewcedariya alîkarî gelek zêde gel benda alîkariyê ne Memûr Sen jî vê xebatê daye dest pê kirin. Ez tişkî dijî bêjim ev hem Gazze, insanê Iraqê, insanê Kurd, insanê Sûrî temamê wana li men nerin. Li xelkê Mêrdînê nerin, li xelkê Diyarbekir nerin, li xelkê Enqere nerin. Hêvîdariya wan ji me heye. Dibe ev insan insanın başin û ev insan insanê ku ji mevanê xwe hez dikin û ev wê alîkariyê me bikin. Alîkariyê bikin belê Birêz Esen rastî jî wextê me nema li her derê gelek deran zilm û zordarî heye ji xwe nîvê belê li Xazê heye, li Misrê heye, li Myanmarê heye, li Araqanê heye, ji xwe Iraq mixabin û dîsa li gelek ciyan niha zilm û zordarî heye ji bo vê yekê xebatên Memûr Senê dewam dikin derheqê vê mijarê de û derheqê dîsa mamosteyê me yên Kurdî ku li benda qadroyê ne derheqê vê mijarê de ji bo ku van agahiyan me re parvekir gelek spas Birêz Esen em gelek kêfxweş bûn. Sağ ol, bes spas dikim te.